Gelê misilmanan Xwedê Teala di Quranê Ezîm de dibî, Ve rehmetî wesi'et kulle şey. Rehmî min ji gî bîtir e. Rehmî min e pir e. Însanî ku îmana xwe bi Xwedê Teala hey, zane ino Rebbekî xwe yê Kerîm hê. Gunan af dike. Ku heger çiqas kêmayê me hene, dîsa em umdî xwe ji rehmê Xwedê Teala qut nakin. Çiqas teqsîrê me hene, çiqas gunê me pir bin, dîsa em zanin Xwedê Teala nê afkar e. Pêxember aleyhî selatu weselam dibê, Xwedê Teala çar însanan ji cehenimê derdixe. Çaran derdixe ji cehenimê. Û tîza wan re dibê vegerine cehennemê. Vegerine îr. Ku vedigerinê kî ebdek nêva çaran de paş xwe dinêrê. Dibê ya Rebbî umdiyê min ji rehmê te ne wanî bû ya Rebb. Umdiyê min ji rehmê te ne wanî bû ya Rebb. Divê min rehmê te ne wanî bû ya Reb. Divê ebdê min te ji to ji min îna dikir. Divê min îna dikir ya Rebî tu Rebbekî Rehîm î. Tu gunan af dikî. Te ez ji cehennemê derxistim min derbeke din ê ve negerinî cehennemê ya Reb. Divê heger ûndê tê wergah bû here cinetê ebdê min. Em jî zanin ku çiqas kêmayê me hene. Çiqas teqsîra me hene. Çiqas gunê me pir bûn, umdê me ji rehmê Xwedê Teala ne pir e. Ino afkar e. Bes Xwedê Teala ji wî însanî dixwaze ino dilekî saxlem vegere cem Rebbî xwe. Ji Rebbî xwe rica bike. Ji Rebbî xwe bixwaze ino ya Rebbî tî afkar î, tî rehîm î. Ya Rebbî umdê min bi te pir e ya Rebbî. Ti Rebbekî Xefûrî, ti Rebbekî Rehîmî.